Ma 'allamtena inneke entel alimul hakim. Kitaba me Kenzur Raxib, kitaba Celalê Mehellî şerha Mînhaca Newewî ye û behsa me jî kitabên nîkah e. Belê. We nîkahu ebdin bila îzni seyyidihî batilun. Ebdekî rabe bizewice bê îzna seyîdê xwe nîkaha wî batil e. Lil hicrî eleyhî ew jî mehcûrû eleyhî ye, nikare bizewice heta seyîdê wî îzna wî nede. Ebd mehcûrû eleyhî li ser hicr li ser ebdê yanî engeliyet li ser ebdê heye ji seyîdê xwe re dixebite ku îzna seyîdê wî tune be here jinkî bîne ji xwe re bîne ê ka me mesefa vê jinikê ji te re bibêjim nefeqê wê qûtê wê ji ku bîne ji bo vî bê îzna seyîdê nikare bike. We bi îznihî sehîhun, bi îzna wî be sehîh e. Çima? Lî sehhetî îbaretihî, îbareyê ebdê ji ber ku sehîh e, qebûl bike, nîkaha wî dibe. We sewan kane es-seyîdu zekeren em unsa, çi seyîdî wî çi seyîd be çi seyîdet be, çi mêr be çi jin be. Welehu îtaqul îznî. Yanî wexta ku seyîd îzin bide çi zilam be seyîd, çi pîrek be dibe. E dibe. Welehu îtlaqul îznî, ji bona mêr heye ku ema mutlaq îzna yanî şe seyîdê. Welehu ji seyîdê re heye îtlaqul îznî. Welehu ji seyîdê re heye îtlaqul îznî. Ya Ama bêje bibê îzna tu tu da tu şika tu tu kê tu tînî, bizewce tu kê tînî tu ku zanî. derê tînî, çawa dikî tu zanî. Tamam ama welehu teqyîdu bi îmreetin mueyyenetin ew qebîletin ew beledin. Dibe ku îca bibê wela a tê filan kesê bînî Ayşe, Fatma filan ew ya jî tê qîza Mala filankesê bînî ya qîzekî tê ji Farqînê bînî, ji cîkî bînî awsa bêje dibe. Ama wela ye'dîlu emma özîne fîhî wela ye'dîlul seyîdu. Emma ezene fîhî. He? Emma ezene fîhî. Emma ezene fîhî. Wela ye'dîlul ebdu emma ezene seyîdu emma ezene seyîdu fîhî. Ne wisa? Muraatan li heqîhî ji bo heqê çinkî ewî Evê ku îzin bide ew ê nefeqê vê pîrekê jî li xwe bigire. A ji ber wî tu ancax eva ku îzna wê daye tu kare kare wê bîne. Fe în edele. Yanî divê tu ji filan derê bînî, ji filan gundî bînî, ji filan qebîlê bînî. Elbete kî rayekî mêrik di wî îşî de heye kî ji wî zêdetir ew ebdî nikare teserûfat bike. Belê. Em derbas dibin. Fe în edele. Batele nikahu, nikahay batil e. Naam, lew qedere lehu mehren fezade eleyhî, jê re got, tu heyanî 200 milyarî jî karî bi pîrekî re bizewicî û fezade eleyhî ew jî çû 250 a fezailu fî zimmetihî ev tiştê zêde dikeve zimmeta ebdê, di stî wî de dimîne. Yutlebu bihi îza utiqa. Yutalebu bihi îza utiqa. Wala amen yutlebu ye, yutalebu elif berê tine. Tişkî nabe. Yutlebu bihi ya yutalebu bihi îza utiqa. Wextê were azakirin ew ê jinik jê re bêje ka mere misla min pênciyê zêde stiyê te de mabû bide. Ew ê zêde. Erê belê. Ku mêrik gotiye te me va bizewicî ew ya. Seyîd bide ama ê zêde îca piştî ku hata azakirinê hê kare jê bixwaze bê ka tu heqê min ê zêde bidî. Belê rehet e zor ama. Welehu fî îtlaqil îzni nîkahul Welehu fî îtlaqil îzni nîkahul hurretî wel emetî fî tilkel beldetî we xeyrîha. Ji ebdê re heye welehu fî îtlaqil îzni E, ji ku bi jê re bê tu kê tînî bîne, mutlaq bêje jê re, nîkahul hurretî, kare bi yeka hurre jî bizewije û wel wel emetî, bi yeka cariyê jî bireziwe, fî tîlkel beldetî we xeyrîha, di wî bajarî de û di xeyrî, çimkî gotiye tu serbest î, tu kê tînî tu zanî. Îtlaqul îsmî, îzn mutlaq be, yanî hema bêje ji xwe serbest î, bizewije, ji ku de bizewicî, çawa dikî ji xwe re bike, Wê gavê hur jî kare bîne, carî jî bîne, ji kê derê bîne kare bîne. Tamam. Weliseyyidi men'uhu minel xuruci ilel beldetil uxra. Di Seyîd dikare jê re bêje tu nikarî derê bajarekî dinê. Yanî tu bizewicî jî tê li vir bî. Welew teleqe. Got çi? Weliseyyidi men'uhu minel xuruci ilel beldetil uxra. Tamam. Yani mesela tamam divê îzna te dim ji xwe re bizewicî ama ez nahêlim tu ji Diyarbekirê derkevî bibêje kare wisa bibe engel. Belê. Welew taleqe lem yenkih uxra illa bi iznin cedîdîn. Eger berde jinikê lem yenkih uxra yeka dinê jî bi xwe re bizewije dîsa nikare illa bi iznin cedîdîn bi îznekî nû. Bêje ku îzna min daye gotiye bizewce tu bi kê re dizewicî bizewce ew îzna eva ewil e. Ew îzin di heqê eva di diya de negêçerlî ye ji bûna eva di diya re tu bizewce gere îznekî nû pey derke ji xwe re. Welew taleqe çimkî ebd jî hidûdê wan ê jin û anînê heye. Ebd en fazla kare di diya bîne. Eger min bên yekê berda û îca ji xwe yeka dibînim îca ev ya nêka jî bê îzna dîsa nabe. Eh. Tamam. Em derbas dibin. Wel azher ennehu leyse lisseyyidi icbaru ebdihi alen nikahi. Azher ew e ku seyîd nikare yanî mecbûr bike, mecbûr bike ebdê li ser nîkahê. Bêje gere îlla tu bizewicî? Na. Heqî wî tune. Sexîren kane ew kebîren. Yanî el ebdu sewan kane sexîren ew kebîren. Liennehu la yemlîku ref'uhu bittelaqî. Çunkî ew mulkiyeta Ebd yanî seyîd la yemlîku namulkîne ref'uhu rakirina kole bi telaqî bi telaqê ê fela yemlîku îsbatuhu îsbata wî jî ew nikare bimilkîne yanî bi xwe jê re bê bizewce temam dikare bê bizewce ama mecbûrî gere îllayî bide zewcandin nîne çunkî ew nikare nîkaha wî ew qebûl bike heta ku Em bên berdana wî jî ew qebûl bike. Çawa berdana wî nikare qebûl bike îsbata îsbata nîkahê jî nikare ew qebûl bike. Yanî ew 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 malikê wî nîne ha. Gere bi kêfa xwe bi kêfa xwe çawa bi kêfa xwe berdide gere bi kêfa xwe jî ew qebûl bike. Ez wisa jê fehm dikim. Welazar ennehu leyse liseyidi seyidi re yetkiya îcbar seyidi Îcbar û ebdî ale nîkahî. Îlla tu ji xwe re jinê bînî û zorlamiş bike nikare. Ev ebd sexîren kane ew kebîren. Çima? Liennehu seyîd la yemlîku ref'ehu bittelaqî. Ne malikê ref'a nîkahê ye bi telaqa. Yanî bêje efendim min jina te berda, jinê jê nayê berdan. Tabî. Ê piştî wisa ye e. Piştî ku nikare ne malikê telaqê ye, fela yemlîku îsbatehu ne malikê ku nîkahê bide çêkirin jî malikê wî jî nîne. Yanî bi zor Yanî ku destê wî de nîne. Mêrik bizewce bizewce zewac bi kêfa mêrik e, telaq jî bi kêfa mêrik e. Ancax îzna weliyê heye, îzna weliyê jî ne nîkahê sabit dike û ne nîkahê radike. Belê rast. Wesanî lew îcbaruhu kel emetî. A qewlê qarşî Esehê, Ezherê, dibê kare Seyîd Ebdê mecbûr bike. Lew ji Seyîdê re heye îcbaruhu zorlamayî Ebdê bike li nîkahê, kel emetî çawa kare cariyê zorlamişî nîkahê bike, Seyîd Ebd jî kare cariyê zorlamişî. Çawa? Bi en yuzewwicehu bi xeyrî ridahu. Wî bizewicîne bê îzna wî. Çawa Seyîd karibû cariyê bê îzna wê wê bizewicîne, kare viya bizewicîne bê razîbûna Ebdê jî. Ema ne rast. Çimkî paşê sixintî derê li bi hev kevin. Qala li Bexewî. Bexewî gotiye, Ew yukrihuhu alel qebûlî. Bi en yuzewwicehu we qala li Bexewî û teswîrekî din îca. Ew yukrihehu alel qebûlî, ya wî zorlamişî ser qebûla nîkahê. Ew jî gotiye nabe, tabî qewlê Salî disa gotiye dibe. Liennehu îkrahun bi heqîn, ev ya îkraha bi heqekî ye. Yanî heq heqê wî ye û tu rabî wî zorlamiş bikî nabe. We xalefehul mutewellî, mutewellî di vir de muxalefetê jê re kiriye, gotiye çi? Gotiye dibe yanî. Şimdi got ki wesanî lehu îcbaruhu kel em bi en yuzewicehu bi geyri ridahu ew yukrihehu alal qebulî Tamam. liennehu ikrahun bi heqqîn gotine dibe. Muxalefel mutewellî mutewellî gotiye na. Nabe, belê. We salis, qewlê sisiya, lew îcbaru segîrî dûnil kebîrî. Gotiye ku ebd biçûk be, dibe bi zorê bike, ama ku mezin be, nabe. Wela eksehu, ey leyse ale seyîdî tezwîcul ebdî îza talebehu fil azher. Ama îja ebd kare seyîdê zorlamîş bike li ser zewcandina wî, nikare, Ekstine, yanê ebd nikare ji seyîdê re bê geh tu bi zorê me bizewicînî. Nikare. Ya la îbare kitabka din ne re vê îbareyên nexs pir salan e. Eva pêşî de got leyse lî seyîdî îcbarul ebdî ev jî dibê ey leyse ale seyîdî tezwîcul ebdî. Tamam. Ey leyse yanî ey leyse mecbûr nîne li seyîdê Îbnê yanî leyse leyse ale seyîdî yanî leyse îcbarun ale seyîd tezwîcul ebdî ya îza talebehu ku ebd taleb bike fil azhar. Wisa ye. Şimdi leyse li seyîdî îcbaru ebdî. Tamam. Bunun tersî çi ye? Yanî weleyse weleyse lil ebdî îcbaru seyîdî ye. Weleyse li seyîdî îcbaru ebdî. Tersa wî weleyse lil Ebdî îcbar û şehîdî. Tamam. A tersey ewa tê hêja gej gotiye. Ela ela mana îcbar e. Ey leyse ale seyîdî tezwîc û ebdî. Seyda ley ey leyse el îcbaru leyse îcbaru seyîdî ya leyse ale seyîdî yanî îcbaru seyîdî. Ew ela bi mana îcbar e ya. Mana wî wisa ye. Bisa ez dîsa lê binêrim van nusxa min li vir e. Keko a pêşîn dibê leyse ale seyîdî îcbarul ebd. Ew dî wela ekş û ey leyse ale seyîdî tezwîc îcbarul ebdî ale zewacî nîne ew jî. Ale seyîdî yanî îcbarul seyîdî ya ew ela yanî û yecîbu eleyhî yanî wucûb mana îcbarê ya. Yanî bi wê manê îbare wisa tê manekirin a başa. Xalo şewkê bin e la yeka di min e. Wela eynî ava li ber min e nusxa min a din jî ew e. Ey leyse ale seyid tezwîcul ebdî. Îbare xweş e, îbare tê mane kirina. Tamam ez ona. Ya baş ama min nexwe. Ê wala. Veke îbare. Tune, başka tune. Nusxa kadın ba min nusxa kaş ve farklıdır. Min her du nusxa jî nert her du jî sana. Tamam. Fil azhar iza talabehu talabel abdu fil azhar da azhar da. Çima lima fi wucubi min teşwîşi meqasidil mulkî ve fewaidihi. Çunkî di wucuba wucuba nîkaha ebdê de teşwîş heye ji meqasidê mulkê seyîd re û faydî wî. Me mêrik bizewce bar dikeve stî wî, mêrik bizewce Mesela belkî indî bi îşê mala xwe ve meşgûl be, îşê seyîdê li erdê dimîne, belê wesayîl e. Wesanî. Binê îbarê wa ye, îbarê Muxnî ev e. Eynî zatî metn yek in, her du jî, Ennehu leyse li seyîdî îcbaru ebdî alen nîkahî we la eksuhu ya eksihî. Tamam. Deyca dibê kî, Ey leyse lil ebdî Ebdilbalixî îcbar û seyîdî ale nîkahê. Temam, xweş e, îbarî wî da xweş e. Ema viya jî diselih a, viya jî. Di vir de dibê çi? Ey leyse ale seyîd tezwîcul ebdî. Temam. Yanî leyse yecîbu ale seyîdî tezwîcul ebdî ye. Mana wî ew e û ez zolam. Tê me, tê mane, tê manekirin, tê manekirin. Ez zolamê te me. Em jê yanî mana tê ema îbarî muxnîye da xweş. Belê zolam. We sanî qewlê di diya yecîbu aleyhî wacib e. Çima? Hezeren min wuqûî fil fahîşetî. Ji bo tirsa ku êvî hara zinyê bike gere Seyîd Ebdê bizewicî. Welew îcbaru emetihî ale nîkahî. Ji Seyîdê re heye ku mecbûr bike cariya xwe li ser nîkahê bi eyî sîfetin kane. Çi sîfetê cariyê dibe bira bike. Yanê mîn sixrîn we kibrîn we bekaretin we seyûbetî. Yanê mezin, piçûk, bakîre ya jinebî firq tine. We eqlîn we cinûnîn, dîn be, aqilî be, yanê ku cariye be, seyîd kare wê mecbûr bike. Çima? Li'enne nîkahe yeruddu ala yeruddu ala menafi'il bida'î we hiye memlûketun. Yeruddu ala menafi'il bida'î. Çimkî ev nîkah yanî menfîetê wî gêrî difetlîne û ew jî memlûkê wî ye, binê milkiyeta wî de ye. Menafî yanî menfîetê. Tenasul organî bî yanî mesela ew ê em bêjin mere Misir mere Misir jê re were û ne wisa nefeqê wî stî wî dertê wî pê qest dike ez wina. Alo. Erê kerem ke. Ha yanî ev ev cariye menfîetê wê ew e yanî. Binê di vir de ca biqetîne. Seyîd nikare ebdê bizewicîne, ebd nikare seyîdê bizewicîne li gorî tebîra Muxniyê, ama seyîd kare cariya xwe bizewicîne bi zorê. Carî çi piçûk çi mezin, çi seyîbe çi bêkar, çi eqil çi cinû çimkî lienne nîkahe yeridu ala menafi'il bid'î we heye menafi'ê bid'ê jî memlûketun lehu memlûkê ji seyîdê re ye. Ê. Ya memlûkê wî ye ez olan. Yanî mesela ku sebîkî jê re biweldîne ew jî dibe kole jê re. Ne wisa? Yanî memlûkê wî ye demek kî yanî wexta ku dev ji milkiyeta xwe berde, menfîeta xwe berde kare jê berde. Yanî bizewcîne bi xelqê re da vî mêrkiya nikare nikare bi wê cariyê re temasê bike. لأن النكاح يرد على منافع البضع شو يعني يرد على منافع البضع؟ يرد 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 nine. ها يرد ايه؟ يرد nîkah wexta ku merî yekî nîkah kir Çi jê mer çi meriv jê heye? Fayda meriv jê ev e kî ku meriv kare pê re îlîşkî bike. Ê. War tsewî menfîetî e weye memlûketun lew ew ew bida ez zonan weye ev pîr ev ev carîye. Divê kî lienne nîkahe yerîdu warid nîkah dibe ela menafi'il bid'î ser menfîetê ewretê. Tamam. Yanî ku çi Ku nîkah bibe a kê, ew nîkah, ew bide ji wî re helal e, ji yê din re helal nabe. Erê. Esas daha ewil ev menfîetê bid'ê ê malikê ye. Ê malik wexta ku dev jê berde, bêje te nîkah dikim ji xwe here mêrkî bike, tiriyekî bidime nîkahkirinê, terka wî menfîeta xwe bike dike. Kare bike, tamam. Wê memlûketun e, xweş. We bihada tufariqul ebdu, a ji bi vî neway ji ebdê diqete. Ama. Webihada, webihada, bi vî şeklî tufariqu mufariqe dike carî el ebde. Belê, ama ev ê ebdê jî ko ew kê wî hene, menfîetê wî hene. Belê. Carî, binê, carî ji ebdê diqete. Çimkî ê ebdê bid'ê wî tune ye. Ê, ê belê. Belê. Erê belê Ku belê. menfîeta wî Yani nikah waridî ser waridî ser dîrek waridî ser menfîetkî nabe belê. Lakin la yuzewwicuha bi gheyrî kuf'in bi eybin ew gheyrîhî illa bi ridaha. Feqet em bên cariyê nikare bizewicîne bi yekî ne hungufî wî ne emsalî wî be ew jî bi eybekî ya bi xeyrî wî a îlla bi rida ku ew bibêje heyra ez bi vîyê kor jî razî dibim a kare wê pê re bizewicîne. Fe în xalefe eger seyîd muxalefetê bike rabe wî bi xeyrî kufu'ê bi eyb û xeyrî wê re bê rida wî wê bide zewicandin batile nîkahu nîkah batil e. We fî qewlin yesihhu sehîh e we lehel xiyarû durist e ama ji cariyê re jî xiyar heye kare qebûl bike kare red bike. We lehu tezwîcuha bi reqîqîn wedenîin nesebî ji seyîdê re heye wî yekî kolekî ra ya yekî ku meslek. We lehu ji seyîdê re heye tezwîcuha tezwîca cariyê bi reqîqîn bi kolekî re bizewcîne. Wedenîî nesebî yekî ku neseba wî dişike. Çima? Lîenneha la nesebe leha. Çimkî ji vê cariyê re nesebekî tune. Feîn talebet eger ew taleb bike lem yelzemû tezwîcuha. Ne lazim e jê re ku wê bizewicîne. Yanî me goya, me got wela ekse. Yanî mêrik kare bi zorê cariyê bizewicîne. Ama carî talebe bike bêje min bizewicîne Welî û şe welî kare wê nezewcîne. Nezewcîne. Çim, çima? Li'ennehu yenqusu, li'ennehu yenqusu qîmetuha, qîm. Li'ennehu Ev nîkah. zewac yunqisu qîmetaha. A, kêm dike deyera cariyê, fe we yefutul îstimta'u aleyhî. Û ev. Ve yufewwitul istimta'a aleyhi. Eynî zaman, yanî ev faydalanmişkirina seyîdê ku ew ê ji cariyê faydalanmiş bibe, difewite. A, fî men tehillu lehu, di wî kesê ku indî jê re helal dibe. Yanî mesela çi dibêje viya? Ewa dibêje, Em bêjin kî carî ka wê ye ne eqriba wî ye ne ji meharimê wî ye. Êvî mêrivî kare bi cayî ya te mudaxile bike ya yên pê re temasê bike, îlîşkiyê bike kare bike. Belê. Heta îlîşkiya milkê ji a îlîşkiya nîkahê quwetlîtir e. Erê wisa. Quwetlîtir e. Piştî ku pê re kare bike ê wexta ku Wê bizewjîne bi yekî din re ew jî destê wî diçe. Wexta ku mêrik bêj wê mêrik bêje em bizewicîne ê ku mecbûr be talaba jinikê bi cî bîne wê gavê helalbûna jinikê ji xwe re heram dike. E rast. Belê. Weqîle în herumet aleyhî muebbeden Qîlê gotiye în herumet aleyhî muebbeden eger ebedîyen Mesela vê cariyê li serê heram e. A, Ke en tekûne uxtuhu, xwişka wî ye. Ke en tekûne, ev carî ye, uxtehu. Uxtehu, lezîmehu, ew çax lazimê wê ye wê bizewicîne. Çima? Îz la yuteweqe'u mînu qeda'u şehwetîn. A, Indî jê herangî bî êviya şehweta xwe rabe jê teemîn bike, ev ye nayê beklemîşkirin, nayê Ji ber viya wextê ku cariye jê bixoze ew birayê bizewicî. Di vir de eger carî xwişka mêrik be. Tamam. Û jê re bêje em bi bizewicîne mêrik mecbûr e. Erê. Çima? Çimkî li balê jî bimîne nikare mudaxile bi vê cariyanê ka bike. Çimkî xwişka wî ye. Eh. Belê. Xwişka wî ye. Belê. Ê û înî piştî xwişka wî ye înî labidde mîn î'fafîya girewê efî bike. Belê. Wela bidde min i'fafiha, lazim e ku wê efîf bidêre. Yanî ji bona nekeve, Yanî bide mêrkî. Bide mêrkî. Bi xîlafî ma lew. Ev carî jê re na. Nikare here ba cariyê. Yanî ku mesela dilê wî cariyê hebe ji xwe re îhtîyaca wê bi şehwetê hebe, evî mêrkî xwe birayê wê ye. Nikare here balê, ê mecbûr wexta ku arzuya wê di mêra hebe gere birayê wê ku weliyê wê wê bide mêr. Belê. Bi xilafî ma lew weta'e îhda uxteynîn uxteynîn mulke mulkehuma melekehuma melekehuma bi xilaf ew ku çiye bal du heb xwişka ji du heb xwişka çiye bal yekî va û her du jî di binê mulkiyeta wî de ne ê ku çû bal yekî eva dinê lê heram dibe ema heramiyeta wê ne ebedî ye wextê ku xwişka ewil bimire a di diya kare pê re bizewice. A li ser vêya wextê ew xwişka didiya ku cariyê ye, jê re bêje me bizewicîne, kare wê nezewicîne. Çima? Çunkî eva ewil bimire. Bi xilafî ma lew watiye îhda uxteynî, du xwişk melleke Tamam. Her du jî milkî wî ne. Tamam. Dengêm te de û çiya ba yekî diyelim. E. Ê adnêka feinnehu la yelzemu ê adnêka jê re bo heram. E. Bo heram. Yanî welew pê re bizewice jî cê re a din heram e, welew bi milkiyetê ji here ba yekî a din jê re dibe heram. Ama heramiyeta ebedî nîne. Nîne. Fe innehu la yelzemuhu. Belê. Piştî bi heramiyeta ebedî nîne, a ku çiya balê a dinê ka bêje min bizewicîne, yanî min bide mêrkî, kare bêje na te nadim mêr. Çima nikare bêje te nadim mêr? Fe innehu la yelzemuhu Tezwîcul uxra qet'a çima? Lienne tehrîma aleyhi qed yezûl. Ah, dibe ku herambûn here, feyuteweqe'u minhu qeda'u şehwetî, wextê ku jina wî ya ewil bimire, jina di diya kare pê re bizewice. Bimire tenê nîne, yanî mesela wê berde dibe. Belê, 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 Wê berde mesela a din jê re helal dibe. Eh, belê, belê. Ew ji ber, yanî ku her diya bi hev re nikare bi wan re bizewice, a ji ber wî heram e, wekî dinê ne heram e. Belê. Ve îza zewwecaha, wextê ku bizewicîne vê cariyê, fel asah ennehu bil mulkî la bil welayetî. Ne wisa? Ennehu bil mulkî la bil welayetî. Yanê bi mulkiyetê vel asah îza zewwecaha fel asah ennehu bil mulkî la bil welayetî. Yanê bi mulkiyetê wê dizewicîne ne bi welayetê. Yanê Yanî wexta ku mêrik cariya xwe bizewicîne, zewicandina wî ji cariyê re ku milkê wî ye wî diye dizewicîne, ne ku weliyê wê ye diye dizewicîne. Ê ew ne weliyê wê ye. Ne welîtî ye. Yanî zewicandin bi wîlayetê nîne, bi milkiyetê ye. Yanî mana wî çi ye ziwan? Ve îza zewece wexta ku zewican we ewk Seyîd. Weliyê cariyê ha cariyê zewican fel asa ennehu ev zewican bil milkî la bil wîlayetî ku milkê wî ye diye dizewicîye ne ku weliyê wê ye diye dizewicîye. Liennehu yemliku Yanî evî eviya nakeve dewsa bavê, dewsa kalê, dewsa birayê. Milkê wî ye diye dizewicîye. Milkê xwe de gişt diket dide dide. Belê. Liennehu yemliku l-istimta'a biha çunkî ew faydalanma ji vê cariyê di destê wî de ye. A ji ber ku di destê wî de ye dikare di heqê xwe bibihire. We sanî ennehu bil welayetî qewlê di diya gotiye bi welayetê wî dizewicîne lima eleyhi min riayetil Hezî a li ser seyîdê heye ku rîayeta heqê heq bike, heq. Ew heq heqê wî ye, kare rîayet. Bike. Yanî di zewcan de ez wê bizewcînim, sibê ji min re heram e nikarim temetu bikim. Yanî ez bizewcim ji min re êca ew ka wê tê ji min re. Çi ye? Nehra wê ji min re tê. Rîayeta hezê, hezê cariyê gere bike, ne ku ê xwe bike. Hez para, par. Rîayeta hez parê bike. Para para cariyê gere rîayet bike a di cihê tê fehmê ku bi welayetê ye. Heta ennehu la yuzewicuha bi xeyrî kuf'in binê nikare wê bi yekî ne hingûfê wê re bizewicîne. Kema teqeddeme çawa me derbas kir ê dêmekî bi welayetê ye loma ku rîayeta heqê wê dike gere bike. Bi milkê ye ne bi wilayetê. Eh. Na na bi welayetê ye. Ev ê di diya vê bi welayetê ye. Ev ya ev ya ew ka qewlê di diya ye zûna muwessanî ennehu bil welayetî çima lîma eleyhî min rîayetil hezzî heta ennehu la yuzewicuha bi xeyrî kufrîn kema teqeddeme. Ev ya delîla delîla qewlê di diya ya. Tamam. Belê. Ve yecuzu bey'uha min meczûmin ve nehwihî. Dibe ku wê bifiroşe Min meczûmin we nehwihî. Yanî cuzam lê ketiye. Tamam. Bifiroşe zilam kî ku cuzam lê ye. A kare wî bifiroşe wî. Halbukî ku bifiroşe jî mêrik hera îlîşkî pê bike ê bike. E. Yanî ava piştî ku bey'a wî heye demekî çi ye ev ya ku bi nîkaha wê bike jî bi wîlayetê dike ne bi çi bi milkê dike ne bi wîlayetê. Ku bi welîtiyê ve nîkaha li meczûmê nabe. Wala tam çê nebe ez wiram ca disa bêje. Bî daha söylüyorum. Ev ya teqwiya qewlê ewil ku nîkaha weliyê cariyê bi milkê ye ne bi wîlayetê. Çimkî ku bi wîlayetê be mêrik mûliya xwe, qîza xwe, cariya xwe gere li mêrikê meczûm nikaribe bide nîkahkirin. Halbukî mêrik kare bifiroşe meczûmê nikare bifiroşe kare bifiroşe. Ê ku karibe bifiroşe meczûmê o hal de kare nîkaha wî jî li meczûmê bike. Ê dime ku nîkaha wî li meczûmê bike dime bû çi? Bû ev nîkahkirin bû bi wîlayetê nebû bi milkê nebû bi wîlayetê. Bi wîlayet be nabe. Tamam çêbû. Ve yecrî el xîlafu fi tezwîcil ebdî ev xîlafa di heqê cariyê de di heqê zewcandina ebdê de jî geçerlî ye. Bînaen ala îcbarîhî ku em bêjin kare ebdê li ser zewacê mecbûr bike. Feyuzewîcu tefrî'en alel eseh ya me got ku eseh ew e wê dizewicîne. Ve yezeweca fel eseh. Yanî tefrî'en alel eseh me got wel eseh qewlê eseh ev e ennehu bil milkî la bil wîlayetî. Tamam. Îca feyuzewîcu. Gotinê. Ew ê bizewicî. Tamam. Ey Bizewicîne muslîmen emetehul kafîre. Feyuzewîcu muslîmen feyuzewîcu muslîmen emetehul kafîrete. Muslîmen e ya muslîmin e. Ew muslîmin failê yuzewîcu ye. Feyuzewîcu dizewice muslîmin muslimanekî emetehu. El kafirete bi cariya wî ya kafir re. Feyuzewwicu piştî ku nîkah bi milke nebû wîlayetê ye. Tamam. Dizewicîne mislîmin yekê misilman dizewicîne emetehul kafirete cariya xwe ya kafir dizewicîne kane yekî bide nîkah kirin. Feyuzewwicu Min digot qey muslîmin dibe failê yuzewicuyê ew muslîmin wesfê seyîdê ye. E. Tamam. Dizewicîne muslimanekî seyîdekî ku musliman e emetehul kafîrete cariya xwe ya kafir dizewicîne eyl kîtabiyete kema ebbere bi fîl muharrar. El eyl kîtabiyete kafîra muşrik na kafîra kîtabiye. Tamam. Lienne geyreha la yehillu nikahuha kema seyetî. Lienne geyreha la yehillu nikahuha kema seyetî. Nikaha wê ne dirust e. Çawa ye welê? Ancak ev ê ehlê kitab bin dibe. We fasiqun we mukatibun emetehu. Ez olan. Û cayîz e ê fasiq û mukatib jî emeta xwe bizewicîne. Çimkî çima? Çimkî bi milkê ye, ne bi wîlayetê. Ku wîlayetê be fasiq û mukateb ne welî ne. Ez olan ji min re ev muslîmin dibe yanî bizewicê yekî musulman bi emeteke kafire re. Ji min re wisa tê çika bise ez li vî îbareyê binêrim. Tu divê çi? Dibê kî binê. Feyuzewîcu muslim îbarê ew kî îbarê mûnî muslimin emetehul kafîrete bi xîlafil kafirî feleyse lehu en yuzewîce emetehul muslimete. Ne wisa? Tabii. Tê bû îcarê. Deqekê zan. Bir de ve fasîqûn ve mukatebin ji wan jî tê fam kirin. Ê ve fasîqûn ve mukatebin yanî çi? Mesela fa fa. Yanî ku welî fasiq be jî kare emeta xwe bizewicîne. Ê welî mukateb be çawa îca cariya wî ye? Wa ê ku eqda kitabetê pê re hatiye kirinê çima cariya wî tune? Çima çi carekî dikare Eqda kitabê eqda kitabê pê re hatibe kirin hê hê ew kê xwe neqedandiye, teqsîdê xwe neqedandiye çawa cariya wî çêbiye? Teqsîdê xwe neqedandiye mirîk teqsîdê xwe dide perê ji ber îşê wî dimîne ji xwe re pê carekî dikare ji xwe re Walla tu xweş dibî ma. Çi mana vî? Binê we fasîqûn we mukatebin jî kare cariya xwe bizewicîne çimkî bi milkê ye ne bi wîlayetê. Ku bi wîlayetê be fasiq nikare mûliyeta xwe bizewicîne. Mukateb nikare pêşiyê de jî derbas bibe. Yê ku eqda kîtabetê te re tibe kirinê ew ya nika nikare mûliyeta xwe bizewicîne. Ne misteqilê bi serê xwe ye. Ama bi milkiyetê be milkê wî ye kare. Ne wisa? Tamam. Em derbas bibin kama yoka teharin. Ve ale sani la yuzewîcu wahidun mine selasetî. Ve ale sani ku qewlî îcab ku dibê na efendim bi milkê nine bi wîlayetê ye. Aha. Ev welayetê ye. La yuzewîcu wahidun mine selasetî men men zukiret A ku emeta kafîr e. Ne wisa? Bi wîlayetê ve evan her siya jî nikarin cariyê bidin. Çima? Lienne el-muslime la yelî kafîrete bîr. Nabe weliyê kafirê. Tamam. Wel fisqu yeslubul wilayete. Wel fisqu yeslubul wilayete. Fasiqtî jî ew welayetê radike. Bizen demek ki bi milkê ye. Milkê nîbe nabe. Û werriqu yemne'uha man'î wîlayet. Demek ki evan her siya jî ku nîkahê çê dikin, dengê min tê te, bi milkiyetê çê dikin, bi wîlayetê çê nakin. Bi wîlayetê çê nakin, belê. Wela ê çê bû çê bû. Wela yuzewwicu weliyun ebde sebiyyin. Nazewicîne welî ebdun sebiyyun. Wela yuzewwicu weliyun ebde sebiyyin. Ne wisa? Şimdi sebîkî te heye, biçûçik e, balix nebîye. Îca ebdekî wî heye, tu nikarî ebdê wî ebdê sebiyê xwe tu nikarî. Ebdê sebiyê xwe? Ebdekî Weliyê sebiyê, ebdê sebiyê nikare bide wî. Weliyê sebiyê? He. Ebdê sebiyê nikare bizewicîne. Ha, xweş e. Tabii. Tamam. Yani mesela ebdekî kurê te heye, kurê te biçûk e, kurê te biçûk e, tu weliyê wî û ebdekî wî kurê te heye, tu nikarî wî ebdê kurê xwe bizewicînî. Ne wisa? Tabii. Wela yuzewwicu weliyyu ebdê sebiyyin. Tamam. Lima fîh min înqita'i iksabihî anhu. Çunkî tu radibî ew kesba kurê xwe ku ji ebdê kesb dike tu qet'i dikî. Lê wexta ku tu wî bizewicînî ev mêrik mecbûr e jina xwe xweyî ke. Çi nû xweyîkirinê de wa kî menfîetê wî ji kurê te re kêm bibe. Menê. Ve yuzewwicu emetehu fil eseh îca di qewlê eseh de emeta wî cariya wî kare bizewicîne çunkî me got ew menfîet di wê der de ew dibe. Îktîsaben lil mehrî we nefeqetî çunkî ew ê mehr û nefeqe kes bike. Ji tê sebiyê derdikeve mehr, tê ji sebiyê re nefeqe jî ji tê wî derdikeve. Menê. We sanî qewlê qarşî esehê la yuzewicuha cariyê jî nikare bizewicîne. Çima? Liennehu yenqusu qîmetaha. Ben berê jî derbas kir. Qîmetê cariyê. Liennehu yunqisu qîmetaha. Yunqisu qîmetaha. Kêm dike qîmetê cariyê. We qed tehbilu û fetuhlîku. Dibe ku mesela bi hemle bibe û bi hemla xwe de jî bimire. Here hîlakê. We men yuzewicuha. Îca wê kî wê bide zewcandin? Pekî cariya sebiyê ye. Û îhtiyaca zewacê ye, wê kî wê bide zewcandinê? Tamam. Qîle weliyul malî, xweyê mal ew ê wê bide zewcandin. Xweyê mal ku em bê sebî ye. Weliyul malî. Ha weliyul malî. Ê weliyê mal bide bide zewcandin. Weliyê mal kî ye? Weliyê mal sebî ye. Weliyê mal bide sebiyê te malê wî heye, welî sebiyê te weliyê malê xwe nine. Weliyê malê sebiyê te tu yî. Tamam min fehm kir. Weliyul malî kel wasiyî. Weka wasiyê. Wasiyê ku bavê wesiyet kiriye mesela. Tamam. Wel qeyyimî. Wel qeyyimî ê ku hakim teyîn kiriye got te tê li vî îşî binê. Tamam. A ev qeyyimê sebiyê ya wasiyê sebiyê Tamam. cariya sebiyê kare bide. Tamam. Wel esah ennehu weliyun nikah lezî yelî el male we wel ebbu ew el ceddu. Esah ev e weliyê nikaha wî sebiyê. Wel asa ennehu weliyun weliyul malî nîne, asa ew e ku weliyun nîkah e. Ellezî yelîl male ew ev e ku welayeta malê jî dike. We wel ebû ewil cedû ya bavê ya Yanî bavê wî kalê wî kare cariya yî bide zewcan. Belê. Ew asa baş Xweş. We ebdul mecnûnî we sefîhî we emetuhuma ha ebdê sebîkî me vê dîn e ya sefîh e û ja ebdê wî we emetuhuma Û ya jî cariya wan ke ebdê sebiyî weke ebdê sebiyê ne. Çikî vana dîn û osefî di qonima sebiyê de ne. Ew jî ew jî got weliyul mal we qîle wel eseh weliyun nîkahî. Wel eseh weliyun nîkahî. Belê. We emetu fî ma zukîre di halê nîkahê de yanî ê weliyê nîkahê eseh ew ê weliyê nîkahê welayeta nîkaha Ebdê mecnûn û sefîhê bike. We yehtacu îla îzni sefîhî fî nîkahî emetihî. A îja di zewcandina cariya evê sefîh de muhtacê bal îzna wî vaye ew ê îzin bide û ew ê rabe wî bizewcîne. Îzin bide kare weliyê sefîhê wê cariyê li xelqê bide nîkah kirinê. Ku îzin nede nikare. Nikare belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.